mijara nenavendîtî bûye yani mijarekî gerne bi nabe. Gerne bi nabe yani ji bo pêşeroja Sûrî eger em dixwazin Sûrî yek bimîne şertê esasî sistemekî nenavendî demokratîk ku hemû Sûrî xwetê bibînin. û gelek welatan mesela ana li Ewropa dinarin binêre li Ewropa kînga federasyon hikûmetên federalî û hikûmetên konfederalî û yekîtiya ya Ewropa kînga pêşket piştî bi seda sal hember hev şer kirin. Îdî dîtin herkes westiya gotin îde em nasname hevdû qebûl kirin. Ji bo jî na Swîsra çar millet bi hev re jiyan dikin ama Swîsra dewleta herî ew ne wisa yani ya herî demokratîk yan jî em bêjin herî yani tê qebûlkirin. Aliyê mafê mirovan de, aliyê mafê milletan de, ziman pirzimanî ew jî encama şerê dijwar çêbûn yani wisa bi xwe berê çê nebû. Ez bêjim yani eger em dixwazin xwîna Sûrî ne yani pêşa rijandina xwîna Sûrî bê girtin ev tiştê got çê dibin îro bu yerê got çêbûn yani pir bêhişî bi rastî yani tiştê got beravê çê dibe tiştê got li Şex Mexsûd çê dibe yani Şex Mexsûd Hîsarê de ye. Pekî em çawa Sûriyê me bikin yek ya aliyekê dibe ez Sûrî me ama te birçî dihêle dibe ez Sûrî me ama te sermê de dihêle dibe ez Sûrî me te qebûl nake wê çawa bibe ji bo nenavendîtî yani mijarekî sereke ji bo tevayî Sûriya ne tenê ji bo herêma me.